Bi êrişa rêxistina DAIŞ'ê li ser bajarê Kobanê ne bi tenê ziyanî gihîşt xaniyan û milet koçber bû, lê çandinî hat rawestandin û beşek mezin ji daran hat şewitandin û pêdiviyên çandiniyê hatin dizîn û xerabkirin û tevî cotkar hewl dikin ku beşê çandiniyê vegerînin wek berê lê li ew gelek astangî rast tên û pispor dibêjin ku çandinî beşê yê herî bê para ji nûveavakirina Kobanê û ew dibînin ku pêwîstiya çandiniyê bi alîkariya rêxistinên navdewletî heye, weke rêxistina FAO a bi ser Netewên Yekbûyî ve. Wedayê zîraetê jî piştî herbê hinekî bîtir zirar gihîşte em bên qata'a zîraî û ew ya ê hanî tewrî niha mezlûm di îadet î'mar Kobanê de li eno pirek caran buniyê tehtiyê qata'a zîraî hate dizîn, alat hatine dizîn, wesail întac hatine dizîn, tiştê hane ku pê kar tên gîh hatine dizîn. Va tiştana zirareke pir gihande qita'a zîraî. Em dixwazin ino wekî munezemê duwelî, wekî munezemê FAO yardimî Kobanê bikin bi vî rengî. Ji ber zengîniyê axa Kobanê û rewşa hewayê baş, beşek mezin ji çandiniyê û daran li Kobanê dibin, wek peyam û henar û yên herî bi berhem zeytûn û fistiq û ji sibze û keskayê hemû cûreyên keskayê dibin di demsalên zivistan û havînê de. Ev xeynî ce û genim, nîsk û nok û çandiniyên serekena li kantona Kobanê. Her tişt li Kobanê dibe, bes xelkê wê î pir genim, ce, nîsk, nok diçînê. Ew jî pir pir întacê wan pir baş e. Û dar û ber jî tê de dibin. Fistiq Helebî em bê dar ew tê de bi qewt radibe, bi qewt întacê xwe pir bilind e, dar digînê heta 100 kîloyî întacê xwe. Dareke tenê Fistiq Helebî. Dû re te ew peyam, loz û zeytûn. Ew. Kantona Kobanê di salên borî de bi çandiniya pambo navdêr bû û çandiniyeke welatiyan pirana baş jê qezenc dikirin. Lê bi sedema kêmbûna av û tinebûna bazarên ku cotkar jê toxim bikirin û berhema mewsima xwe lê bifiroşin û bihabûna pêdiviyên pambo ji mazot û kîmawî û yên tê de kar dikin, Cotkaran sal li pey sal çandiniya pembo rawestandin. Sebebên kêmbûnê çandiniya pembo hinekî jê av li bajarokê Kobanê kêm bûye, ava çandiniyê a didiya ji ber ku bazara wê, kirîn firotana wê.